Derbarê pêşhatên herî dawî û pêşketinên ku di proseya çareseriyê de çêbûye, Birêz Mehmet Metîner, parlamenterê berê yê AK Partiyê li Tirkiyeyê li gel me dibe. Birêz Metîner dema baş we duh li ser hejmara xwe ya X'ê de peyamek belav kiribû, we gotiye ku wê tiştek biguhere û li gel wê her tişt wê biguherin. Ew çi ye Birêz Metîner? Teşekkür ederim. Ez gelek spasiya we dikim. Sonuna geldik. Niha êdî em gihîştine qonaxa dawiyê ya pêvajoyê. Em bi hêvî ne ku vê hefteya pêşiya me ew ew projeya yasa ji bona sererastkirina yasayan bigihe parlamenê wê bê pêşkêşkirin. Roja sêşemê roja sêşemê eger ku tu pirsgirêk çênebin wê wê projeyasa ji bo cara yekem bê pêşkêşkirin. Di qonaxên pê wê de jî li pey hev ji bona pêvajoyê wê pêngavên din bêne avêtin û wê bêne parlamenê gotûbêj bêne serkirin. Ez dikarim vê yekê bi dileke rehet ji we re bibêjim ku ev pêvajo ketiye ser rêka serkeftîbûnê, ji bona çareseriyê êdî derî heta dawiyê hatine vekirin. Em bi hêvî ne ku ji îro şûn de jî Li Tirkiyê pêvajoyeke nû dest pê bike ku em hemû bi hev re lê qezenc bikin. Wê pêvajoyeke wisa dest pê bike û derî jî hemû hatine vekirin. Ev pêvajo spas bo Xwedê ku bi awayekî serkeft gihîştiye vê qonaxê. Baş e. Birêz Metîner, hikûmet û Ocalan li ser projeyasayê rê ketine yan na? Hîç nakokiyeke wan heye? Niha tu pirsgirêk nemane. Niha dewleta me jî di navbera dewleta me û Ocalan de li Îmraliyê tu pirsgirêk nînin. Ew hevdîtin bi rêkeftinê bi dawî bûne. Projeyasayeke ku Ocalan bi xwe jî pesend kiriye û vê sêşema pêşiya me wê pêşkêşî parlamenê bikin. Roja pêncşem yan jî roja înê wê bê pesendkirin. Û ev jî projeyasayek bûye ku Ocalan bi xwe jî pesend kiriye. Di derbarê pêngavên ku wê bêne avêtin jî di navbera dewleta me û Ocalan de jî rêkeftineke temam heye û tu pirsgirêkek, tu astengiyek ne di rojevê de ye. Berî wê projeyasayek hatibû radestkirin lê ew hatibû redkirin. Çi guhertin tê de hatine kirin Birêz Metîner? Kîjan bû ya ku hatibû redkirin? Projeyasayek berî ku ev projeyasaya duem ku radestî Ocalan hatiye kirin û Ocalan jî ew wek avaker bîniye, projeyasayeke din jî hebûye ku hatiye şandin lê hatiye redkirin. Mebest ew e çi guhertin di navbera van herdu projan de çêbûye? Û ew tişt bi rastî jî ne rast bûn û û pêvajo her berdewam bû û pêvajoyeke ku wisan statîk nebûye her berdewam bûye û di derbarê danîna çekan yan jî dan pê danîna çekan jî nebû tenê. Piştî ku ev prose bidawî bû wê bi hev re qonaxeke nû ya avakirinê wê bê destpêkirin. Û bi tek yasayekê jî helbet pirsgirêk çareser nabin lê ya girîng ew e ku deriyên çareseriyê heta dawiyê bên vekirin. Tişta ku pêşkêşî Ocalan kiribin, Ocalan red kiribê tiştek wisa nebûye, yasayeke wiha nebûye. Beriya niha jî nûçe gelek ser hatine kirin, nûçeyên direw bûn. Ango yasayeke ku hatibê amadekirin nehatiye betalkirin. Di wan piştî wan hevdîtinên ku li gel Ocalan hatine kirin, projeyasayek heye ku niha û ew jî Ocalan pesend kiriye û ew jî wê pêşkêşî parlamenê bê kirin û em bi hêvî ne ku bê pesendkirin jî hemû partiyên siyasî jî piştevanî lê bikin. Birêz Metîner, hûrgirî çi dibêjin behsa mana berpirsên pkk li Silêmaniyê tê de tê kirin? Di vê qonaxê de bi rastî sûda wê yekê nîne ku mirov zêde behsê hûrgiliyan bike. Lê tişta girîng ew e ku derî heta dawî hatine vekirin. Helbet eva wê pêngav bi pêngav berdewam be û di çarçova baweriya li beramberê hevdu wê ev pêvajo berdewam be. Tişta hatiye armanckirin bi rêka vê pêvajoyê ew e ku Kesên ku çekên xwe datînin û tên dubare bikaribin tevlî civakê bibin û û hemû çiya bêne valakirin û çek jî êdî ji qonaxa gefbûnê bêne derxistin. Û hindek hûrgiliyên wê yên teknîkî bi rastî ne rojeva me ya îro ne. Niha ji ber ku rêkeftinek jî li gel Ocalan bi xwe hatiye kirin û ku tu kesek li derva namîne, tu kes li çiya namîne, Lê eva wê pêngav bi pêngav bi rê ve biçe. Bi ji bi carekê de ji aliyekî ve wê sererastkirina yasayan dest pê bike û li aliyekî de wê hewlên demokratîkbûnê dest pê bikin. Lê divê her kes vê yekê baş bizanibe ku tu kes li derveyî vê yasayê namîne, wê ev yasa hemû kesekî li xwe bigire ku bikaribê ku hemûyan vegerîne Tirkiyê. Hemû endamên PKK yên çekdar û neçekdar Wê dubare bikaribin bikevine qonaxekê an ku em behsa hewleke wisa mezin dikin ku hemû bikaribin ji bona bihêzkirina Tirkiyê kar bikin. Niha eva nizanim wê bişîne welatê sêyem yan li Silêmaniyê bimîne yan jî wê bişîne devereke din. Eva weke spekulasyonekê û pêwîstî bi wan jî nîne ya rastî. Piştî vê qonaxa yekem şûn de, pêngava yekem şûn de, piştî ku bawerî çêbû li beramberê hevdu, li Tirkiyeyê jî ku razîbûneke civakî hate dabînkirin, her pêngava pêwîst wê bê avêtin ku pêwîst be. Dubare dubare ez dixwazim vê yekê bi girîngî bibêjim ku wê proje yasayek be ku tu kes li derve namînê, wê hemûyan li xwe bigire û hemû endamên çekdar û neçekdar Wê bikaribin vegerin vegerine hêza Tirkiyê û wê bi hevgihîştineke mezin ya demokratîk be ku entegrasyona demokratîk be. Kewate Birêz Metîner, li gorî gotina we hemû berpirs û serkirdeyên PKK jî dê bikaribin vegerin, şert û mercên demokratîk bo vegera wan Di projeyasayê de diyar bûye. Yanî bi rastî rastî pêwîstî bi vê yekê nake, pêwîst nake mirov navekê ji bo hinek tiştan jî bibêje. Ji ber ku heya niha jî hinek alî hene ku dixwazin vê pêvajoyê xirab bikin wê vê yekê ji bo xwe bi kar bînin. Abdullah Ocalan li vir dijî, li Îmraliyê dijî û Ocalan niha te ev yek ji bona Tirkiyê tehdîdek nîne. Bes Ocalan li zîndanê de dijî. Ciya bi xwe piştî ku Niha ez dixwazim bibêjim ku wateya wê yekê nîne ku mirov bersiva vê yekê bide. Ji ber ku dema ku pêvajo bi dawî bû, Wê qonaxek hebe ku her kes tê de cihê xwe bigire, yên çekdar û yên bê çek hemû keyfxweş bin, hem kurd û hem tirk û bikaribin bi hev re dilxweş bibin û di vê çarçoveyê de wê pêvajoyek bê temamkirin. Di vê qonaxê de li ser navan, li ser navên ku niha li Qendîlê ne, Hindek spekulasyon pêwîst nake ku hebin ji ber ku ziyanê digihînin pêvajoyê yan jî hewce nake. Belê, li gorî gotina we ew yasaya terorê li Tirkiyê heye. Dengê min tê we ne wisa? Belê, dengê we tê min. Hêvîdar im dengê we jî bigihêje, dengê min jî bigihêje we. Yasaya terorê heye li Tirkiyê. Li gorî vê proje yasayê di ew yasaya terorê de ewqasî serrastkirin çêbûye ku Bê çek û çekdar hemî bikaribin vegerine nav proseya demokrasî, demokrasiyê li Tirkiyê? Eva wê pêngav pêngav be. Ango roja sêşemê ew projeyasa wê bê pêşkêşkirin, hûn bi xwe jî hûn ê bibînin ka dê çawa be. Ev wê pêngav pêngav, qonax bi qonax be. Wê beşek bên, piştre wê hindek çekêt xwe bînin, wê çekêt wan bêne lêkolînkirin û piştre jî wê hindek pêngavên din, hindek serrastkirinên yasayî hebin ku yên din li xwe bigirin. Ez dixwazim vê bibêjim ku tu kesek li derve namîne û her. Her kesek wê bibe parçeyek ji vê pêvajoyê. Pkk êdî wê ji bona Tirkiyê nebe gef, wê ji wê qonaxê derbikeve û hemû endamên çekdar û bêçek wê vegerine hêza bibin hêza Tirkiyê. Ango wê entegrasyoneke mezin, aştiyeke mezin û yekgirtineke mezin wê çêbe. Ev naveroka projeyasaya roja sêşemê nayê wateyê ku her tişt e yan jî ne tu tiştek e. Lê hefteya pêşiya me dema ku mirov naverokayê binêre bê jî vê li xwe digire yan li xwe nagire bila kes wiha nefikire. Me got ku ev e pêvajoyeke zindî ye, pêvajoyeke ku wê berdewam be û wê qonax bi qonax, pêngav bi pêngav em ê pêş de bibin. Di dawiya pêvajoyê de jî wê her kes dilxweş bibe. Eger wiha be, projeyasa weke hûn dibêjin pêngav bi pêngav dê bigihîje wê cihî ku mafê hêviyê bo Ocalan jî tê de misoger bibe? Hiç gerek yok bunlara. Öcalan'a, Umut Öcalan'a. Û ya rastî hewce nake. Ji xwe Ocalan jî daxwazeke xwe ya wisa nebûye weke mafê hêviyê. Ocalan ji bona serkeftina vê pêvajoyê di wê baweriyê de ye ku pêwîst e hemû awayî fedakariyek bê kirin. Helbet di dawiya pêvajoyê de tiştên ku pêwîst in bêne kirin wê bêne kirin. Lê berî wê yekê ku tu hinek tiştên ku bibine sedem ku di nava civakê de nerazîbûnan çêbikin yan jî derbe û ziyanê bigihîne pêvajoyê hewce nake ku gotinên wisa bêne kirin. Ji xwe piştî ku pirsgirêka çekan hate çareserkirin, xelk vegeriya welatê xwe û li gel dewlet û li gel civakê bûne yek û êdî bo Tirkiyeyê nabe gef û ev ji bo dewletê jî dema ku her kes êdî eva derfeteke mezin e û êdî ne gef in, êdî kes li dijî tu pêngava nerazîbûna xwe nîşan nade û lewra Di vê qonaxa ku niha em tê de mirov bêjî Ocalan wê bê azadkirin, mafê hêviyê wê çawa be çawa nebe û wê serokatiya KCK û PKK li Qendîlê wê çi bibin, wê biçine kîjan welat yan naçin kîjan welat di van mijaran de pêwîst nake mirov zêde serê xwe bêşîne ya rastî ji ber ku eva pêvajoyeke ku wê her kesê dilxweş bike û û ku her kes tê de qezenc bike û bi wî awayî hatiye rêkxistin û hatiye amadekirin. Dewleta me jî di vî warî de bi biryar e, Ocalan jî bi biryar e. Lewra jî bila tu kesê guman jê nebin û tu kes nekeve bêhêvîbûnê û di dawiya rojê de em ê hemû pê dilxweş bibin. Birêz Metîner, biborin carekî din jî ez dixwazim piştrast bikim ke wate tiştek bi navê welatê sêyem yan cîgirbûna berpirsên pilebilindên pkk li Silêmaniya Herêma Kurdistanê nîne, rast e? Bugünkü gündem konusu değil. Niha di rojeva me de îro tiştek wisa nîne ne. Bel. Baş e. Eger proje yasa were pesendkirin wê heya kingê bê bicîkirin? Bugünkü konumuz bu değil. Bila ev pêngava yekem em bavêjîn ka ew baweriya ku bi vê pêngavê re wê dibê dabînkirin em bibînin, bila xelk ji çiyan vegerin tev li civakê bibin û bila pkk bêj ku nîşan bide ku şikeft vala kirine û çekên xwe radest kirine û piştî wê jîngeha baweriyê wê pêngavên gelek mezin ku her kesê dilxweş bike helbet wê dewleta me bavêje di vê warê de bila dilê her kesê rehet be. Ev pêvajo bi awayekî bi plan û bi koordîne û bi pesendkirina Ocalan bi pesendkirina Ocalan bi rastî jî ev bi hestiyariyeke gelek mezin tê birêvebirin. Bila em dibêjin ku bila gumanên kesê nebin, em bala xwe bidine serkeftina pêvajoyê. Îro mijarên ku ne aîdê îro ne em ser gotûbêjan nekin. Helbet dema ku roja wê hat wê behsa her tiştê bê kirin. Wê hemû pirsgirêk jî bêne çareserkirin. Êdî li pey xwe tu pirsgirêkek em nixwazin bihêlin ku çareser nebûbe. Birêz Metîner, li axaftina we de pirsiyarek bo min çêbû. Hin dibêjin bila pkk şikeftan vala bikin. Ev proje yasa ku roja sêşembê were pesendkirin, wê mecalê, wê zemînê yan jî wê hêviyê dide pkk ku dest bi valakirina şikeftan bike? Tabii ilk yasanın ilk yasa Helbet yasa yekem bi qasî ku ez dizanim roja sêşemê wê pêşkêşî serokatiya parlamenê bê kirin, piştre jî li komîsyona dadê wê bê gotûbêjkirin, paşê jî li parlamenê wê deng li ser bê kirin. Hefteya pêşiya me wê karê sereta yê wî projeyasa wê bê bidawîkirin. Ka kîjan aliyan sererastkirin tê de pêwîst hatibine dîtin, ji bona kesên ku li çiya ne çek di destê wan de nin, dikarin bi awayekî gelek hêsan sûdê ji wê yasayê werbigirin, bên tevle civakê bibin û û pêngavên li pê wê de jî em bi hêvî ne ku em ê bi hev re bibînin û bavêjin jî. Ew kesên ku li Ewropa nin, çi parlamenterên berê ku li Ewropa nin nikarin vegerin, çi kesê din ê ku li xebatê de yên pkk de kar kirine, ewan dê kingê vegerin? Ew jî her girêdayî piştî pesendkirina projeyasayê dibe? Roja sêşemê piştî ku hate aşkerekirin em ê bibînin. Min tiştek bi zelalî got, ez ê careke din jî bi girîngî bibêjim ku yên ku li Ewropa ne, yên ku di zindanan de ne, yên ku li serê çiya ne, her kesê ku niha dengê me dibihîze em ji wan hemûyan re dibêjin ku wê ev pêvajo her kesê li xwe bigire. Ez behsê yasa yekem nakem ha. Di dawiya vê pêvajoyê de wê tu kes li derve nemîne û her kesek wê li gel dewletê û civakê û ji bona ku xwe bike yek wê vegere welatê xwe û divê wir de bila gumana tu kesî nebe. Lê em vê yekê jî bibêjin ku em li bendê bin em ku ev pêvajo pêngav bi pêngav bi rê ve biçe. Di dawiya dawiyê de jî em bi hêvî ne ku Careke din Tirkiyeyeke mezin, Tirkiyeyeke hîn demokratîk, hîn azadîxwaz ku li gorî sedsala Tirkiyeyê bê, em ê bi hev re bikevine qonaxa avakirina wê wê Tirkiyeyê. Wê tu kes li derve nemîne, her kesek wê bê vî welatî û wê ev pirsgirêka mayînde jî bi ebediyen çareser bibe û çek jî bo heta hetayê bin erdê de bêne veşartin. Gelek spas dikim bo birêz Mehmet Metîner, parlamenterê berê ya AK Partiyê ku li Tirkiyê gel me bû. Spas dikim.